gelek spas kim bu azmandına ve az iro gelek kef hoşum luane me emel ve dere konserek gelek hoş bidim hevidarım bu guhtarın wanere guhtarın wane ji gelek bijoşun kelecanın libendamene ve ardnigariya serhade de brasti ji dengbej gelek giringin u hebuna gelek duvarê müzika Kurdî de tesîrekê pir mezin daye li ser hemû hunermendên Kurd ez dikarim bêjim. Ez jî yeka serhedî me û helbet tesîra dengbêjên serhedê jî gelek li ser min heye. Çend xalê min jî dengbêj bûn. Gelek cara min ji dengê wan gelek stranên ecêb guhdar kiriye. Yek û hê jî em nizanin. û ji loma jî ev çandeke pir girîng e. Ez jî yeka serhedî me. Helbet ez bi qirqa min jî biçek wiya lîva çûye. Lê ez dengbêjî nabêjim. Ez bêtir dikarim bêjim strana dibêjim. Ne ku kilama dibêjim. Ev cîrantî gelek dostaniyên xweş di navbera mûzîkjena de çêkiriye. Tesîra Radyoya Erîvanê û mûzîkjenê ku li wê demê em bêjin weke îcrakar alîkariya hunermendên Kurda kiriye dengbêjê hingê kiriye. Tesîrek bi vî awayê li hev çêbûye û gelek amûrên me hevparin. Gelek formên mûzîka Kurdî û mûzîka Ermenîkî dişibin hev. û gelek stranên ku hevpar hene. Yani strana ku mesela ez jî dibêjim şalik şînokê û meyro bi her du zimana jî di nav gel de cî girtiye. Ji loma girîngê ku meriv bêtir ne ku cudatiya gela, hevpariya gela bêxet pêş ji bo aştiyê, ji bo dostanî, ji bo aramî. Van salê dawî ez dikarim bêjim hunermendên jin ê Kurda gelek pêşva diçin, gelek berhemên xweş didin. Serkeftinek û pêşveçûnek duwarê hunera jina da meriv bi çavê xwe dikare bibîne, hîs bike. Ev ya jî kevxweşiyek mezin dide me. Yani çakaniya me müzika em bêjin tradisyonel e. Em bi van strana mezin bûn û tiştekî gelek normal e ku nifşên aniha hewl didin pişta xwe bidin van strana û ji van strana fêz bigirin û qabiliyeta xwe, zanebûna xwe di wî warî de bikarbînin. Her civat û satike, her civat ji folklora xwe fêz digire û dixwaze ji wê derê çavkaniyek hilde. Ev jî dike ku hunermend ji wir fêzê distînin û berhemên xwe nû jî dikarin ser koka xwe, ser zimanê xwe ava bikin. Ez hîn sêze çarde saliya xwe da min tembûrê hilda destê xwe û bi tembûrê nava malê da, şevqalara û nav dibistanê da min strana digot xwe bi xwe. Pişteka min dest bi üniversiteyê kir. Kekê min dema em çûn Îranê kemanek ji min re kirî. Hingê jiyana min a em bêjin dikarim bêjim jiyana profesyonel a perwerdeya mûzîkê, a kemanê, a armonî, nota hingê dest pê kir. Bi vî awayî yani ez dikarim bêjim ez ewqas şareza me di enstrûmanê xwe da lê li ser dikê li ser sahnê têra xwe lê didim. Hêvîdarim hûn jî hez dikin. Me li ser hevaltiya jina li ser xuşkbûnê stranekê gelek xweş, gelek şîrîn çêkir. Ev stran helbet di nav demê de wê bêtir ciyê xwe bigire. Stranên nû, besteyên nû mixabin hîn jî di nav gel de wisa zû bi zû ciyê xwe nagire. Gelek sedemê wî heye min dikarin rojekê li ser bi taybetî li ser vê mijarê bipeyvin. Lê bêtir mesela stranên anonîm ê gevin bêtir însan ji wan strana hez dikin. Dixwazin van strana em bêjin û ew jî guhtar bikin. Li ser besteyên nû hê jî wisa mesafeyek nabera gel û me de heye. Lê di nav demê de ev ê jî bibin stranên klasîk, ev ê jî bibin em bêjin mîrateyek zimanê Kurdî.